Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me îro ya bername civat taybet e bi berbijêrkirina Kurdan di hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanyan de yan jî ku tê gotin Encûmenê Meclis el-Îndîmac, Encûmenê Îndîmacê. Em mijar wê her yek ji Birêz Hisên Çûlî siyasetmedarê Kurd û xanim Zeyneb Zaza berbijêr li bajarê Dortmund û herwiha Doktor Xelîl Elyas berbijêr li bajarê Dortmund û lêgel çalakvanê siyasî Şêro Sivûk were gotûbêj kirin. Temaşevan hêja eger her pirseke we hebe, berçavrûniyek hebe ku hûn bixwazin pirs bikin, hûn karin di rêya komentan ve arasteyî mêhvanan bikin, ew bi xwe karin bersiva we bidin ku her çar jî li Elmanya niha dirûnin. Xanim Zeyneb ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim. Tu weke berbijêreke Kurd li welatê Elmanya ji bo hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya yan ku meclisên Endîmec. Destpêkê de xwe ji min bide naskirin. Xwe ji min û temaşevanan re tu kî, çend salê tê li Elmanya, tu kengî berê xwe daye wê dê, mafê penaberiyê te kengî li wê dê wergirt, tu niha kî dera bajarê Dortmund rûnê, astê xwendina te çi ye kerem ka? Gelek spas Kek Zinar, pêşî de gelek silav ji bo te û temaşvana û karkerê Ark TV dikim ewilîka. Gelek spas. Spas xweş, navê min Zeyneb Zaza ye, ez ji Kurdistana Rojava me, ji sala 2000 ve li Elmanya dijîm. Ev bû şeş salê min ez munezemek Elmanî re kar dikim. Bi riya weke dibê tercemê û riya întegrasyonê û riya weke dibê weke dibê gelek neqebêna penabera de û dewleta Elmanî wa de weke dibêjê karê ez kar dikim şolê şeş sal in. Baş, ez ê berxwedime cem Doktor Elyas jî ku ew jî berbijêr bila xwe bidê naskirin destpêka bernameyê de bê dubare bigerime cem we. Doktor Xelîl dembaş, bibûre Xelîl Bakîrî nek Xelîl Elyas bibûre. Kerem ke xwe bide naskirin heman pirsê ku me arasteyê xanim Zeyneb kirî kerem ke. Destpêkê spas bo te û hemû tîpê Ark TV her wiha rêz û silav ji hemû temaşevanên hêja re. Navê min Xelîl Bakîr e, ez ji xelkê Rojavayê Kurdistan ji bajarê Efrînê me. Heva Min 20 sal kar wekû doxtorê durana li bajarê Helebê kiriye. Ev bû pênc sal me ez li Almanya me, li bajarê Dortmund dimînim. Ez di bî sê 14 sale çarê di ew mujtema medenî de kar dikin. Yek wek dibî serbixwe ye ke meclîs ewkî cemîyet serbixwe ye navê bi navê Kleidertreff. Tê nasîn, belkî min tê bîra we sal û par me ji penoberên Serê Kaniyê û Tirbe Spî re li ê li Kampa Berdereş re bi riya Dezgeha Xêrxwaziya Barzaniya Nemir me alîkarî şandin. Û her wiha hîn ez karê min tê de berdewam e û ez bi hêvî me em di vê karî de jî vê encûmenê de jî serkeftî bin û em karibin da ku em karibin alîkariya penaberên xwe Kurd û xênî Kurd bikin. Baş e. Xanim Zeyneb ez ê dubare bigerime cem te. Eger tu ji min re destpêkê de ev hilbijardin yê çi ne? Yani ev hilbijardinên he ku we xwe berbijêr kiriye dua de destpêkê de behsa hilbijardina ji min re bike. Ev hilbijardin wê çi bikin? Eger Kurd tê de derkevin wê gihine çi astê? Yani ev hilbijardin çi ne di Elmanya de? Di nava Elmanya de ev hilbijardin wekû çi têne hesêb? Yani desthilatdariya we çi ye? Karin çi bikin ew encûmenê ku werê şeklandin em bêjin damezrandin wê çi bike? Pêşeroj de karê wî çi ye? Karê wî ne. Karê wî ne ev encûmen weke dibêjê niha ev tiştekî gelekî mezin e niha goj me kurda re weke dibê ev întegrasyon sixat çêbibe meclis-il îndîmac ji vê yekê jî em weke dibê em heta ji me tê em dixwazin weke dibêjê ku em em grûpekî yan grûp bê şexs bin eşxas bin yan hûn weke dibê em kurd cihê xwe di vir de çêbikin. Ev ji ber ku gelkî tiştekî niha weke dibê firseteke mezin e li pêşiya me û weke dibê muhima muhima me ku weke pirekê di nav vî penebara de û nav belediyê di nav belediya ku yek tê de dijî derdê Kurda. Ez gihê wa weke dibêjê yanî em em bigihêne em bigihêne belediya ku em lê dijîn yanî em weke weke pirekê ne di nav nav vî miletî de û bi dewletê re yanî em heta ji me tê bi bi weke dibê bi meselê îctîmaî, kulturî, çanda kurdî, meselê întegrasyonê, meselê weke dibê meselê zaroka, meselê ziman yanî ev gelkî girîng in yanî ev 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 tiştekî gelkî mezin in hat halên hate ku ji me re were çêkirin. Em em cih bigirin, ev tiştekî gelkî mezin e, em karibin derdê xwe muanatê muanatê vî şe'bî weke dê bi şekil em jî yanî ne ino dibê kurd weke dibê ji heme qewmiyata wê tê de hebin. Em bi taybet weke dibê em seriya xwe weke din kar bikin, em karibin weke dibê milet daxwaziya milet em bigihîne vê belediyê. Û em hêvî ne, em bi hêvî ne weke dibêjê em hemû bi destekî bi hevdû re bin û em karibin ku em deng dengê xwe û weke dibê bi bi yanî bi şexsekî û diduwa ava nabê bi bi milet weke dibê deh bin wê teban ne weke diduwa bin 20 bin sed bin yanî em hêvî ne ev firseteke gelkî mezin ji me re hatiye û em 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 jî xwe bigihênine bi riya wilo em bigihênine Meclisa ku bajarê Gomlê dirûn. Baş e. Mamoste Hisên ez ê bere xwe bidime cem te. Ev hilbijardin ez dixwazim tu pênasekirineke siyasî jê re bide yanî ev hilbijardin çi ye wateya we ji bo Kurdan çi ye eger ku bi vî rengî xwe tê de hilbijardine dixwazin tê de xwe berbijêr kirine ku dekan di ve hilbijardinan de tu weke welatiyekî Kurd ku demeke dirêj e tu li Elmanya tu çawa ve hilbijardine dibînî? Spas serî de silav ji bo te û ji bo mêvana û ji bo Ark Ark TV. Bi rastî di meseleyê siyasî de ev encûman bi xwe bêhtir civakî ye na? Belê. Lê di warê siyasî de di hundir wê wê Vê encûmanê de tu karê danûstandinê bi siyasetmedarê Elman re bikî. Ji ber di hundir wê vê encûmanê de nûnerê partiyê Elman e jî hene. Her partîkî nûnerê wî tê de heye, ne? Belê. Û ew xwe encûman bêhtir ya penaber e ya. Lê Elman jî nûnerê Elman e jî tê de hene. Tu karê danûstandinê bi wan re bikî, tu karibê bêhtir têkiliyê xwe bi wan re xurt bikî. Bi belediyê re xurt bike, ti dare ti yanî qediya miletê xwe ti karibê bi wan bidê naskirin, ti bi wan bidê qebûlkirin, ti dost û hevala ji xwe re çêkê di hundir wê partiyê Elmana de. Bi vî rengî ti karê tê bidê û bistînê bi wan re, lê ne di hundir wê encûmanê bi xwe de wek gotî Ca nivîna başqe dikarê bi wan re bidê û bistînê. Ji ber ku hûn bi hev re di encûmankê de kar dikin, tu dikarê vî tiştê ha bi wan re bidê û bistînê, çi CDU bê, çi SPD bê, çi Partiya Keska bê ya ya Çepa bê. Yanî bi vî rengê ha yek karê siyaseta xwe û qediya miletê xwe wan re bidê û bistînê. Baş e mamoste Husên, bi awayekî giştî tu bi erênî, bi îcabî lê dimeyzînî ku tu dibêjî baş e Kurd tê de ku xwe Ez hêvî dikim ku Kurd xwe jê dûr nekin û tim di tê de kar bikin. Baş e mamoste Şêro, ez ê berê xwe bidime cem te, tu jî weke çalakvanê siyasî ku demeke tu jî li welatê Elmanyayê. Nerîna te ku tu di nava xelkê Elmanya de yî derbarê vê hilbijardinan çi ye û di heman demê de xelkê Elmanya yanî çawa li va kesa dimeyzên ku xwe berbijêr dikin di vê encûmenan de yanî bi awayekî baş pêşwaziyê li we dikin yan jî ferq û cudahiyek heye? Belê dîsa jî spas ji bo te kak Zinar û ji bo temaşevanê Ark TV û ji bo mêvanê te Hema jî. Ji xwe ez spasiya her du mêvanê te dikim ev camêrê ku xwestinê têkevin van ev tiştê ku ana li li Rhein-Westfalen çêdibe Nord Rhein-Westfalen ew jî Şemale Rhein. Mamoste bera berî her tiştî merov fêm bikî ku ev ne ji bo çêkirina Kurdistanê yî yan jî wek kak Hisên anî ziman merov îstîfade jê bikî ji bo Kurdayetiyê ya ji bo Kurdistanekê mero ava bikî ya evaya tiştin din jê hene. Mebestê Elmana ji wilo mestir in ji cem Elmana. Ew dixwazin li welatê xwe pirs û xwedî derkevin. Ne ji bo ku em Kurd têkevêne yan Tirk yan Ereb em ji xwe re welata tê de ava bikin. Bi rastî evaya divê Mêvanê te ji wî tiştî agahdar bin. Evaya tenê Elman dixwazin gi xelkê têxin nav xwe de naxwazin. Li serî de naxwazin meselen wek welatin din wek dibêjê eswaq hurre yan jî bazarin serbixwe meselen ê kurd dere cem kurda kir û teamulê tenê bi kurda danûstendinê dike, ê ereb jî dere danûstendinê tenê bi însanê ereb re dike û ê tirk jî wilo. Ew dixwazin ku miletê ku di nav Almanya dijîn miletê biyanî û alman giş bi hevdû re karibin karekî bikin, karibin bi hevdû re jiyanekî bikin. Ne tenê ema ereb here ba ereb, kurd here ba kurd, ewana mebestê wana jê pirrê wê ev in. Lê em wek kurd jî em dixwazin em jê îstîfade bikin. Eva ya ji berî heşt sala de yê dest pê kiriyê, lê mixabin kesik kurd tune bû em pê jî nehesiyabûn yanî wek miletê kurd, wek netewa kurd li vê dekê lê tirk Ereb, Erebê Misrê bi taybetî û Tirk ewana jê îstîfade kirin, ew ji wê çaxê ketibûn hundirê Vênadê, di hundirê belediyadê. Ev xeleka herî piçûçik di hundirê belediyê de ya jî navê bi kurdî şaredarî yanî di hundirê bajar de dimîne. Eva ya xeleka herî piçûçik e eva ana wê xelkê biyanî têkevêne wek ev erd û rêzdarên cem te dixwazin têkevêne. Awaya Tirka meselen jê gelek îstîfade dikir, alî kesên xwe dikirin, alî komelê xwe dikirin, heta alî camiyê xwe dikirin, pere ji dewleta Almanî werdigirtin Ew mamoste Şêro, ew ew sûd, feyda ku tu behs kir bijê tu bijê Tirka jê feyde kir, Ereba jê feyde kir, yanî ew feyde çi ye ku Kurd jê bikin eger derbas be? Dîsa dubare bik kak Zinar. Te behs kir te got ku Ereba û Tirka feyd ji ve encumena kirin ku beriya çend salekê derbas bûn, bûne endam tê de. Kurd yê çi feyde bikin? Ew feyde çi ne ku divegerê ji bo revendê? Bine kak Zinar yanî meselê Kurd çilo jê feyde bikin? Ne ana min digot te pirsa min te te ez qut kirim. Tirkan heta ji bo camiya jî arîkarî anîn, ji bo camiyê xwe arîkarî pere ji dewleta Almanî wergirtin ji nû van mecalisa de. Ereba jî her wiha wilo ê me Kurda em karibin ji bo komela meselen em karibin alî komelen Kurdî çêbin ji Almana xwe bigihînin Almana alî wana bi kirya wê bikin bi perê wê bikin arîkar bin bi zarokê wan re wek ku gil medresa zimanê tirkî xistine ê erebî xistine zimanê kurdî jî têxin medresa di dibistana di şixulê saetekê yan şixulê di heftiyê de du saet meselen e gelek ev fêdê hanê jê hene yanî ji bo kurd yanî ne yanî ji bo meselê entegrasyon ya jî îndîmacê. Din jî min dixwest ez bêjim mêvanê te kak Zinar, ewana ne tenê kafî ji wan re çûnin dengê xwe nivisandin û dixwazin têkevin mecalisê belediyê de. Evaya ji wan re yan jî derketin li ser ark ark ez spasiya ark dikim gi reng dibi li ser wêna. Ez bera dengê min bikin her du mêvanê te kak Zinar. Bera qe herin li deriyê kurdaxin, herin li malê kurdaxin, heger hinek berê komele hebin bera bi xwe herin wêrikê. Bera li cehda ji xwe re masa deynin û ban xelkê kin û bêjin programê me ev e sûretê xwe deynin, ji Almana re biaxivin, ji ji her kesî re ji Kurda re biaxivin, herin met'ama, herin dikanê Kurda, herin ji xwe re wek dayetek întixabî divê ji xwe re çêkin ki miletê Kurd herin deng bidin wana. Divê ew vê hereketê bikin, ne tenê hema li ser ark derketin yan jî li ser televîzyonekê derketin yan jî li ser Facebookê li ser sefheyê xwe di sûretê xwe bela kirin ev tenê ne kafî û bera Baş, ez ê va va tiştê te dibêjim mamosta Şêro. Tu li welatê Elmanyayê tu bêhtir tu nêzîkî wayî tu karê bi awayekî rasterast tu bare bikê lê me vegerine ser vê mijara te. Ez dixwazim dubare berê xwe bidime cem xanim Zeyneb. Xanim Zeyneb, mamosta Şêro gelek amaje bi tişt xalên girîng kir ku hûn propagandeyê diayê ji xwe re çêbikin. Yanî heta niha berbijêrên Kurd di propagandeya hilbijartinan de, diaya întîxabiyê de yanî serketine yanî gavê xwe karin bavêjin yan li ser erdê çi propagande ji xwe re çêkirine heta ku xelk deng bide wê yan jî bi tenê we xwe hilbijardiye û di nava mentiqa ku hûn lê de devera hûn rûniştî yanî we çawa peywendî bi xelkê re kiriye ku deng bidine we. Kak Zinar, weke niha min ji te re gotî, ev pênc şeş salê min ê ên bi xwe ez şixulê min weke gotî bi vê bi munezemekê re ya. Yanî tiştê bi şexsî ez çiqak ez weke di vê derdê Kurda ez ter xwe weke gotî gelek gelek weke di vê danûstandinê min bi wa re hene û ez wa nas dikim. Gelekî ser ser meselê kurdîtiyê em axifîne û ew fêm dikin û zanin hemû tiştî jî ji me bêhtir zanin. Lê weke weke niha bê mesela ev entegrasyon sixat meclis el îndîmaş çêbûye niha bêhtir. Em karin weke gotî bi şeklekî fermî bikevnê de. Em bi şeklekî fermî em karin em zanibin in weke tê piştgirêtek ji me re heye. Em karibin bi şeklekî resmî bikê nekê wê wê milet jî bêhtir behweriya wî hebê. Wê milet jî wextê ku bibînê tiştekî qanûnî ye ne weke gotinekî ye weke divê ez bêjim êdî bêjê tiştê ferdî her bi ser nakevin û em berê weke gotî danûstanê me bi miletê miletê ê ê ê ke Dortmund ez bêjim ê ku milê bê wilo weke dê danûstanê me gelekî bi hevdû re heye ji vê yekê jî wek em gelekî li hevdû rûniştine em gelkî bi hevdû şitexilîne ser vê mesela vê întîxabê û vê vê vî meclisî û em hêvî ne tarîxa vî hêvî ne weke gotî çi yekê kurd bê yanî ne hewce ye ne hewce ye ku yek weke dibê ser propaganda û îlanê îlan kê em bê weke dibê çi yekê kurd niha înternet gelkî xurt bûye fêsbok weke dibê hemû tişt xuyayî ye yanî her yekî kurd dibînê. Her yekî weke gotî ew jî alîkarî bin me re ew jî weke dibê em karibin em karibin em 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 xitwekê pêş de herin. Wextê ku weke dibê her kê li mala xwe rûnê û her yekê weke dibê ev ev întîxab weke dibê dengê xwe nedin û neçin yanî wê piçekî wê piçekî çîkana zeîf bê. Belê. Wê zeîf bê yanî bi hêvî ne bi hêvî ne weke gotî em tiştê li ser xwe bi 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 ferdî û bi bi aîlatê Baş hûn nas e dikin xanim em Zeynep. dikin. Ez dubare vegerime cem te. Doktor Xelîl ez ê berê xwe bidime cem te. Dixwazim tu weke berbijêrekî Kurd li welatê Elmanya yanî nameya te ji bo Revenda Kurdî çi ye? Pêşerojê de eger tê ser bikeve di bername te ya întîxabî de hilbijartinê de te çi daniye ku tu bikê ji bo Revenda Kurdî li wî bajarê ku tu lê di heman demê de heman pirsa ku Marasteyê Xanim Zeynep jî kirî amadekarî propaganda hilbijartinan we bi çi rengî li welatê Elmanya kiriye heta çi radeyekê rê dane we ku hûn bikin li wê derê? Belê carkî di dubare spas. Ême wek ku yanî ji me kirî ji xwe re kirî hedef û proje piştî derketina me em ê dikaribin êş û derdê miletê xwe û heme penaberan bidûn îstîsna yanî Bigin ciyê di qerarê, ciyê di pêwendîdar. Her wiha em dikaribin tiştekî ji bo çand û zimanê kurdî, floklor û her wiha her tiştekî girêdayî bi kurd û kurda ve em bigihînin û em pêş xînin û em xelkê pê bidin nasîn. Baş e Doktor Xelîl, Doktor Xelîl. Hûn weke berbijêr yanî hûn li welatê bigure li bajarê Dortmund hûn çend berbijêr in, çend mureşeh in? Ême em lîsta me tê nasîn bi navê Kurdische Kommunikationsgruppe. Em heft kes in. Jê du du yek xwîşka Zeynep e û yek keçik jî keçik heye û Baş. em. Bes pirsa min di vir de. Belê. Hemahengî navbera hûn weke berbijêrên serbixwe yên Kurd. Di vir de hemahengî navbera we de we ku hûn dîayê ji xwe re çêbikin nameya we ya întîxabî bi çi rengî ye ji bo yê pêşerojê? Yanî di vir de hûn ê karibin hemahengiyê navbera hev de bikin ku dengê we Newne şewitandin dengê Kurdan ku hûn karibin bêhtir jimare nûnerên xwe, berbijêrên xwe zêde bikin û dengê Kurdan bi çi rengî nayêne şewitandin di vir de eger tu bidê xuya kirin. Em wek dibê em li hev rûniştin bêtirî civatkê me çêkir û em çiqas nasî hene wek tu zanê yani piştî 2015 Kurd gelekî penaber bûn û li bajarê Dortmund taybet hejmar gelekî bilind e. Me hev vî çend roj in me têkilî xwe bi rêya va şebeka tewasul îctîmaî de dibîn WhatsAppê ewê didî me em tewasulê xwe dikin û em xelkê jî dibînin û me niha ew dînane projeya me vê rojna de em komcivîna çêbikin xelkê hûfî sanduqo bikin da ku em dikaribin bêtirî yanî hejmareke bilind ji denga kom bikin heta ku em kanibin bi ser kefin. Lena di vir de 27 kesan dixwazin jê yani meclisê 27 kesin ji ejneban jê du tilt yani 18 ji vana êkê ji ji penaberan werin hilbijartin. Ev jî fursa yanî dibê dibê em dîayeta me dibê gelekî qewîn be ku heta ku em konibin divê divê di nav wan de em cihê xwe bigirin. Ji ber vê banga me ji hemû Kurdan e, ji hemû Kurdan e ê ku li bajarê Dortmund dimînin û îqameta wan heye ew cinsî birine Berê xwe roja sêzdeh mehê de, sêzdeh meha tê de, meha Eylûlê de berê xwe bidin sanduqan û lîsta me reqem 11 ye, reqem 11 ye bi navê Kurdische Kommunikation Gruppe tê nasîn ke li ber wênê tenê îşaret bikin û têxin sanduqê. Ve ji vir ji heqî her her muwatinkî konê yekî tenê bixwazê. Bila tê de xelk hoj hebê yani wextînî govê du du qayîma du qayîma îşaret kir yani întîxab ke we bî dengê wî hindo dibê. Baş. Qelbê em belê. Baş e. Mamoste Hisên, tu weke siyasetmedarê Kurd li welatê Elmanya û demeke dirêj e ku tu li wê derê. Niha jimareyek xort, law û keçên Kurda, jinê Kurdan xwe berbijêr kirine ji bo hilbijartinan. Tu weke siyasetmedar çi ji wan re dibêje berî hemû tiştî? Çi bikin di dema niha de heta bi ser bikevin baş e û di pêşeroj de jî eger serketin di hilbijartinan de çi bikin baş e? Spas. Wek ku kak Şêro gotî gereke bêhtir propaganda ji xwe re çêkin, dîayetê ji xwe re çêkin. Ve vê ev ev demê ku mayîn vala nehêlin, bişixulin, kar bikin ji xwe re ji bo her yekî di welatê di bajarê xwe de di cihê xwe de ji xwe re li nav li nav revenda kurd bigerin ji xwe re çêkin. Ya di duê wextê ku bi xêr eger bi ser ketin û hatin hilbijartin û ketin nav van encûmana, gereke danûstandinê xwe bi siyasetmedarê Elmana re xurt bikin, têkeliyê bi wan re bikin, bêhtir hey ji revenda xwe hebin, zimanê xwe hebin, ji kultura xwe hebin, karibin xwestekna biqedimînin ji belediyatê xwe re, ji şaristaniyê re, şaredariyê her bajarekî re û Karibin komele ava bikin, komeleyê civakî, kulturî, perwerda zarokê me tê de çêbibe bi zimanê dayîkê ji bo karibin xwe ji bîr nekin ku Kurd in. Ji ber ku di welatê Ewropa de bi rastî wek bi erebî bêje gelek muxreyat hene ku însan xwe ji bîr bike. Ca wextê ku ew komelê me hebin û ew civakê me hebin û em li hevdu bigerin û hej xwe hebin, em ê karibin tişkî ji revenda xwe re pêşkêş bikin û fêdakê lê bikin, sûdê lê bikin. Baş e, weke doza kurdî mamoste Hisên, weke doz, weke qadiya. Di vir de wê peywendiyayê pê re heye yan ne? Yanî xizmetekê jê re were kirin sibe bo nimûne naskirina doza kurdî li wan welatên Ewropî bi awayekî giştî çunke her welatek eger bi vî rengî kurd tê de bibine nûner wê karibin çi bikin ji bo pêşerojeke dûr ne yeke nêzîk. Belê, belê ew vêca dimîne li ser me û ser revenda me dizanê. Em karin ji vê derê gava pêşî em bavêjin bikevin encûmana întegrasyonê ya pêkvejiyanê na. Belê. Ya ya di duwê eger nasnama vî welatî mistan ez karim bikevim ê bilindtir, ez karim bikevim wek gotî encûmena belediyê ya şaredariyê jî. Ez karim bikevim nav partiyê partiyê Elman. Çi CDU bê, çi SPD bê, çi Linke bê, çi ya Keska bê û ez tê de doza doza xwe, qediya xwe ez ji wan re şirove bikim. Wek niha meselen gelek ez bawer dikim li Elmanya gelek xortê me ê nûhatî ketine partiya û wê û hene xwe hilbijartine ji bo şaredariyê jî. Çawa mamoste, çawa mamoste Hesen yanî di rêya partiyên Elmanî ve xwe hilbijartine? Belê, belê ji ber ku partiyê partiyê biyanî ne ne yasayî ne di hundirê Elmanya de na. Mesela wek ez niha ez ez kar partîke kurdî re dikim na. Lê ew partiya min ne yasayê di vir de ku ez pê ez bi navê wê kar bikim. Ez karim bi navê revenda kurd kar bikim. Ez nikarim bi navê partî kar bikim. Baş, ev kurdê ku tevlî partiyên Elmanî bûne wa bi çi rengî xwe hilbijartiye? Yanî di vir de baş e xwe bi rêya we hilbijartine yan jî ziyan bi revendê gihandine? Ez bawer nakim ku ziyan bi revendê gihandin la bi rastî wê fêde li revendê bikin ez bawer dikim. Wê gerek fêde li revendê bê kirin karibin ji bo ku xwe bi Elmana bidin qebûlkirin. Te fêm kir? Û nemaze nemaze zanê misaade deqekê ev şepêla regezperestî ya unsurî ku di hundirê Ewropa de derketî û taybet di hundirê Elmanya de. Gereka yek karibê bêhtir îndîmac bibe di vî mujtema'î de û te Elmana bi xwe xwe bi Elmana bidê qebûlkirin ji bo xatirê ku ji bo xatirê ku ku ev ev regezperetî regezperestî kêm bibê ev unsuriya hay ku di nav Elmana de zêde bûye kêm bibê. Û gelek spas. Baş e, baş. Mamoste Şêrozê berê xwe bidime cem te. Dixwazim te di gotinê xwe de berdewam bê. Min gotina te birî ku te got pêwîst e berbijêr bi vî rengî hinek xal te behs kirin herine restorante, herine kolanan, herine nav xelkê bigerin. Baş e madem berbijêrên kurd in. Ji ber çi revenda kurdî li wê derê ew bi xwe propagandeyê ji wa re çi nake? Yanî ew bi xwe peywendiyê bi wa re bikin ka çi ji wa re pêwîst e Çep bi çi rengî xizmeta bikin yanî her di dawî de xizmeta bi revenda kurdî tê kirin yanî ji ber çi ew têkilayî ew peywendî di navbera wan de nîne. Belê spas kak Zinar. Bi rastî berî her tiştî ez ê bêjim em kurd li vê dikê gelkî qels in yanî rast e em pir in li Ewropa û li Almanya bi taybetî lê em gelkî qels in jî em wek netew wek yanî tu behs dikê komele û ew em karibin dema van kesan bikin Em qelsê ji vî alî dê ji sedemê wê jî em ji wextê gihatine ji mêj dê ji berî 30 salî û 40 salî em wekî wek miletê Kurd em hatine em ji xwe re dibêjin em ê vegerin rokê piştî pênc sal û deh sal em ê vegerin em wek kak Hisên jî behs kir aneka lê em neketin em me kar nekir ji bo ge em bi Yanî wek kurd ez dibêjim, wek milet. Me kar nekir ji bo ku em daîmî li vî welatî bimînin yan jî em ê heya heya bimînin. Em neçetin siyasetê dê, kurda berê xwe neda partiyê elmana, neketin partiyê elmana dê, tesîra xwe nekirin li cem elmana, li cem ewropiya bi şekil am. Yek heba çêbûn ew jî di riyên din re bûn. Lê miletên din ê biyanî wek tirkan, wek ereban ewana ev tişt îstixlal dikir, diketin partiyan dê, diketin parleman dê, diketin gelek deveran dê tesîra xwe hebûn. Ji ber vê yekê jî ev komelê kurd û ew navendê kurd ez bawer nakim tesîra xwe pir hebin ji ber bi xwe qels in yanî. Lê ez dibêjim ev kesin ana xwe tereşih dikin wek camêrê ana hazir Ev her du mêvanê te gerek ew ji xwe li ser xwe bisekinin û tiştê ku em jî karibin wek elamî li ser Facebooka be ew be înşallah em ê karibin alî wana bikin lê divê ew li ser xwe bisekinin kar û barê xwe bi xwe bikin yanî bi heya ji wan bê ew bi xwe derkevin tikeliya xwe beraqa li ser komela û li ser navendê kurdî nekin ji ber navendê kurdî û komelê kurdî li vê dekê qelsbûnek ji wan maneyî ew jî sedemin wê na wek di min gotin. A din jî kak Zinar ez dixwazim bêjim mêvanê te her duê hazir yek divê na di divê bi xwe zanibe enu di ziman di xurtê zimanê almanî divê mutekellim bê yanî gotina gotûbêj bê divê zanibe biaxive divê fedî neke divê gelekî ji bo tişna bixwaze bigihîne her kesî ji ber wê têkeve sîraekê xurt dê di navêna wan de wek kurd in û sîraek di navêna tirkan û ereban din di hundirê van mecalisa de sibê Ew ê kurd, camêr, dektor ew jî xwişka Zeyneb bixwazin tiştekî ji bo kurdan erd bikin yan jî bixwazin nerînik xwe bêjin, zimanê kurdî çêkin yan jî komelekî de'm bikin yan jî ew li hemberî wan divê xweş zanibin ku wê tirk jî derkevin, tirk berê li bêrê kêdixebîrin û îranî jî me ji bîra kir em behsa wan bikin ew jî di van mecalisa dixurt in. Wê hemû xwe dikin yek li hemberî te sekinin tihmê irhabê, tihmê ew bi te ve dikin wek ku kurd. Divê di vir de ew mêvanê te divê ew xwe bikin kutlek ji hatî tê de gikaribin êşa xwe bigihînin Almana, Baş e bigihînin ew kesên ew belediyê. encûmen mamoste Şêro ew encûmen bi tenê li gorî ku her du berbijêra ji behs kir bi tenê tiştê xizmetguzarî Yê bajarê ku lê pêwîstiyeke revendê revendê hevê ji ware bi cî dikin, vekirina komeleyekê, dibistanekê bi zimanê kurdî bo demeke diyar yanî kêşeyên siyasî jê dûr dikevin. Lê. Rast, rast e. Rast e kak Zinar. Ê siyasî jê dûr in lê ew divê xweş zanibin. Gi di hundirê van mecalisa de ez ji te re qala berî heşt sala dikim gi Tirk û Faris û Ereb tê de hene. Ewana wê li hemberî te xweş bisekinin. Divê van tişta de yanî hayê xwe ji xwe bikin ji bo karibin qerarê xwe bi Elmana bidin naskirin, bidin qebûlkirin. Gi karibin hemberî wan Tirkên xwedî xubret û Baş e, xwedî çi welat û bikin, xwedî çi ew bikin belê. mamoste Şêro heta ku xwe bi Elmana ku bêhtir Kurdan devirin revenda Kurdî, doza Kurdî bidine naskirin bi partiyên mezin ên Elmanya re yanî pêwîst e revenda Kurdî çi bike, berbijêrê Kurdan çi bikin heta ku bikaribin bigihine pileyên bilind yanî di vir de. Ji ber gelek Kurd hene, hinek di çi welatê Ewropa dixwazê yanî gihiştine astê parlamentariyê jî lê tu xizmetek ji bo wî dozê nevegerhe yanî tiştek nekirine di vir de. Ev revend ku bikaribê çi bike baş e, projeyê çi bê heta ku bikaribê li welatan ji bo pêşerojê jî bikar bike. Min e kak Zinar, min destpêkê digot ev ev yanî tiştê ku giçê dibin ne siyasî ji bo xelk welata ava bikin yanî herek ê ku Kurdistankê ava bikin ê din Tirkistankê ê din Îranistanekê ava bikin ne wilo yê lê divê fêda xwe li ser gelê xwe hebe em wê nadibêjin meselê civakî û ew bin meselê kulturê de di meselê ew de gimero karibe xwe bi ser xîne. Lê tiştê ku ji vana tê xwestin ev camêrê analbêrekê hazir gerek ew divê bibin wek mesela mala morîkê yan jî gêrgêrîkê divê kar û xebata xwe bikin ne tenê hema em ê herin rûnên û navê me derketî ye û li pêşiya me Li pêşiya me wella navê me danîne li ser masekê û em tenê xwe bi navê Kurda ketine ne wilo yê. Divê xwe bi Elmana bigihînin naskirin, divê xwe bigihînin partiyê wan, divê xwe bigihînin mihamiyên Elman, divê xwe bigihînin yanî çi tiştê ku Elman li ber destê wan hebin heta bi serokê belediya bi heta bi ew bi divê gelkî xebatê bikin xwe nêzîkî wan bikin, xwe karibin bi wan bikin qebûlkirin. Gogê tiştekî ji bo komeleyek Kurd yan jî ji bo zimanekî Kurdî yan jî ji bo Tiştekî nêzîkî kultura kurdî bi gi li hemberî van tirka karibin bidin qebûlkirin. Yana gi tenê ber ber tu ne xwediyê biryarê yî kak Zinar ez dixwazim vê nuqta hanê bêjim vê xeleka hanê go gi te çû hundirê vê meclisa hanê tu ne xwediyê biryarê yî tenê tu nerîna xwe dixwanê kirin piştî ku tu nerîna xwe dixwanê kirin wek min got divê tu bi ziman gelkî xurt bi tu fikra xwe bigihînî wana tenê tu ne xwediyê biryarê yî tenê dûra nerîna te li cîkî din nîqaş dibe elman wê biryarê distînin ne tu distînî yanî divê îja li hemberî wêna jî dîsa hinek biryarê Yanî xwestin dîsa wate wana mamosta ser Şêx Wahab encûmenê heye ku çi bin encûmenên rawêjkarî ne stîşarî ne ne xwedan biryar in. Na na tiştekî biryarê tê tune yî ev beden tenê bi Almana rûdnên tenê karibin derdê miletê xwe ê wek penaber yanî ji kurda çi kêm ji bo gi netewa kurd winda nebe ji bo zimanê kurdî winda nebe ji bo kultura kurdî winda nebe ji bo karibin van tişta serrast bikin li hundirê Almanya dê û pê re jî îndîmac yanî bi di mujtemeyê almanî de qebûl bibin Wek te karibin teamula xwe bi Almana re bikin, bi komeleyê Almana re, bi dezgehên Almana re, bi van tişta re mamoste. Bes ino ne qerarekî nikare ti carî qerarê bide. Heta teswît jî di hundirê wê meclisê de hebe kak Zinar, teswît jî ne ji heqê te yî. Tenê tu nerîna xwe di, nerîna te tê nivisandin û ew li cîkî din li ser wê nerîna te disekinin yan qebûl dikin yan nakin. Ê te tu ne xwedî biryar e. Tenê tu xwedî nerîn e. Îja di vir de divê tu karibe ew kesê ku nerînê didin, ew kesê tesîra wan li bajar heye, li muqataeyê kantonê heye, divê tu karibe xwe bigihînî wan di çi hawî bî. Yanî yanî bi kurmancî tu tu here mala wî li deriyê wî xwe tu xwe pê bidî naskirin, tu li şareyê bibî, tu li cihê şixul bî, tu li kwîdekê bî divê tim tu xwe pê bidî xwanêkirin ino tu Miletekî mezlûm e meselen di kultura te divê tu ehya bike kultura xwe, divê tu jîn bike kultura xwe, divê zimanê min dibistanan hebe, divê ez karibim hûn pera alî komelê me bikin ji bo xelkê me lê vehewin ji xwe re dîlana xwe bikin, strana xwe bêjin. Ser van tiştin hanê divê tu karibi bisekine yanî bes wek biryar ez bawer nakim biryar ti carî destê wan ditine tenê karin nerîna xwe bêjin. Û ew jî me dana xanê kirin. Baş e xanim Zeynep, ez ê dubare bere xwe bidime cem te. Di vir de em karin eger em bêjin dema ku yek bixwaze deng bide heta ku lê şaş nebe wê bi çi rengî deng bide weke berbijêr. Jimara te Reqema lîstê em bêjin jimara lîstê bi çi rengî ye? Her wiha banga te ya dawî ku dawîn car ez ê pirsê ji te bikim, banga te ji bo revenda kurdî çi ye? Yanî çi ji wa dixwaze ji te re bikin di dema niha de? Belê belê. Banka min ew e ku em nivî em weke dibêjê her yekê Kurd wê weke bê mektûb ji belediya ku ku lê jê re tê weke bajarê Dortmund her yekê yê mektûb berî divê jê re werê û tê de danîne cihê întîxabê sêzdehê meha niha ye, sêzdehê Eylûlê ye û weke divê ême bi qaîma Nimra yazdeha tê naskirin, em weke divê kek grûp, em ji heft kesan e, weke niha kek Xelîl gotî û grûpa me tê naskirin Komînaktsyon Grûpê ye û ez hêvî me, ez hêvî me dîsa ji Kurdê me ê Dortmundê û ê her derî jî ku weke divê lê ne lê nesekinin û lê necemdin û her yekê dengê xwe bidê û em karibin di rojê pêşerojê de em tiştine. Baş e xanim Zeynep niha korona ye, nazanim Ji bo korona roja dengdanê ti rênmayî, rêkarên taybet hene, icraatên taybet hene bi dengdanê elketronî bê yan divê werine cihê dengdanê, navendên wan li ku dirin cihê dengdanê yan hîn nehatine destnîşankirin? Hatine nîşankirin, her yekê mektûb ê ku ji wan hatiye û weke divê sêzdehê mê hatiye hednandin ê biriya weke divê biriya înternetê karibê online û biriya weke divê sindoqa Enwan û adrês jê re danîne karibin herin yanî weke dibêjî hemû tişt di ew di qaxetê de û ji çi yekî re her yekî re berî dihatiye. Yanî amadekarî hatine kirin, icraatên korona û xweparêzî hatine kirin. Hatine kirin û her yekê mektûb ê ku ji wa re heta niha û ez hêvî me dîse jî heta 28 ê mehê jî ê ku jêr neçûbê jî karibê biriya telîfonê telîfon bike bipirsê ji bo jê re werê. Heta wî wextî jî mecal jê re heye. Baş e, merkez, merkezê dengdanê li ku derê ne yanî yê ku bajarê Hewlêrê yanî çend merkezên li ku derê ne bi çi rengî ne eger tu yê jî bidê xuya kirin. Cihê merkezê her yekê weke gotî ser mektûba wî na gotê merkeza eqreb merkez nêzîkî wî na jê re dibînê şixulê ez dibêjim şixulê 11 12 merkezan e li Dortmund bi xwe. Her yekê ê gotê jê re danî adrêsa wê û li ku dirê karî herê deng bidê. Baş. Doktor Xelîl dawîn pirsyar zê ji te bikim. Nameya te ya 40 cem te heye ku tu ji revenda kurdî re bêjî heta ku di dema niha de heta ku demê propagandeyê piştevaniyê ji te re bike. Pêwîstiya te bi çi ye ji boy propagandeyê? Tu çi ji wa dixwazî? Xwesteka te ji wa çi ye? Ema hêviya min ew e her kesekî name jê re were malê dikaribe xelkê dûrberê xwe ê em nas nakin û ê me têkilî pê re nekiriye ew alîkar be ji me re ew jî yanî wek ku samkê em me xwe gand êdî yanî heval, dost, cîran kî nasê wî hene xeber bide û da ku dikaribin em dikaribin yanî bêtirî deng kom bikin û em serkefin. Em hêviya me ew em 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 bike koprî bin ji wan re. Yanî ew kesê herê me bixwaze em siba koprî ne ji wan re da ku em dikaribin êş û kul û derdê wan bigihînin ciyê ciyê qerarê ê hundir hikûmeta Almanî. Ev daxwaza min ew e ji miletê me. Baş e ka Doktor Xelîl di vir de eger yek ji we nûnerên Kurd serketin di hilbijartinan de yanî rê heta çiqasî li pêşiyayî vekiriye bibe serokê encûmenê piştî wê bibe nûnerê meclis muhafaza encûmenê parêzgehê yanî ev jî di pêşiya we vekiriye hene divê nisba we çiqas bê rêja serketina we çiqas bê jimara nûnerên we çiqas bê di wê encûmenê de heta ku hûn karibin va postê meztir wergirin. Wek ku tu zanî yanî caliyetê di ji derveyî yanî Almanya hatine kesê penaber ji hemû dinyayê li Almanya kom bûye û li vêrê li bajarê Dortmund de hejmar gelekî bilind e edet caliyet wek vêre dibêjin. Ve caliyê kurdî jî hejmara me ne hindik e. Yani em bi muqarene bi bi ê caliyê din re. Wextê ev jî tecrûbeke nû ye ji me re. Em em dixwazin di riya vê întegrasyon re va mecalis el-îndimac em dikaribin di riyê dî ji xwe re vekin. Ew rêyê wek te gotî çawa em ê siba belediyê em ê çawa heva yanî tecrûbak nû ye û em ê dikaribin pê bihelimin û kesê bixwaze têkefê em dikanibin rê li pîşa wî açiq û zelal bikin. Yan eva wek min gotî tecrûbak nû ye ji me re cara ewil e em dikefin vê warî. Lê ne dûr e em siba bibe rêkek ji me re ji bo tiştinî ji vê bilindtir, ji vê meztir. Em daxwaz jê ev e yanî kar yanî wek dibê xetwe ûla yanî. Baş. Mamoste Hisên, dixwazim tu li vir de bidî xuyakirin yasayên Almanî li gorî we yan yasayan ev xelkên ku niha xwe ber bi jêr dikin û dibine nûner yanî her her ew pirs arasteyê Doktor Xelîl jî kir dixwazim şe jî pirsim berçavbûnî bêhtir xuya bike yanî rê heta çiqasî pêşiya we kesan vekiriye ku bigihine pileyên meztir heta bin perleman endamên wezîr yanî ev rê li pêşiya we vekiriye yanî bi çi rengî divê Kurd çi bike heta bigihê va pileyê mezin? Wek wek berî jî min got kak Zinar zan ew çi heta nasnama vî welatî nestînin nikarin gavê zêdetir bavêjin. Nasnama Almanî. Baş e wekû wekû penaber ku hîna mafê penaberiyê bi ware ye. Heta çi radeyekê li pêşiya we vekiriye? Ev ev întegrasyona ev ev encumana întegrasyonê ye bes karin tê de kar bikin û hew. Yanî mesela hene belê hene karin di nav partiyê Elmana de jî kar bikin dizanî wek endam wek endam wextê ku Elmaniya wan zimanê wan ê Elmanî xurt bê karin tê de kar bikin. Û gelek munezemat hene, munezematê medenî wek gotî ne. Belê. Karin di hundirê wan munezemata de kar bikin, ê xeyrî ne, ê civakî ne, ê xizmetguzarî ne, karin tê de kar bikin. Heta ku karibin xwe di civakê de wek gotî diyar bikin. Diyar bikin û karibin êdî gavê pişt re bavêjin wextê ku nasnama xwe standin. Yanî ev mecalat hene gelek hene gelek yanî ji Elman gelekî dixwazin ku munezematê mujtema medenî çêbibin. Dizanî bi Elmanî jê nav lê dikin feayin yanî her heft kes deh kes ku xwe bidin hev û bi navkî li xwe kin weka dezgeh ya weka komela û biqedimînin ji belediyê re beledî û bernamicê xwe, programê xwe pê re biqedimînin, beledî li pêşiya wan astengiya çênake û rê didê wan ku kar bikin. Di va mecala de karin kar bikin. Baş, gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Şêro, çalakvanê siyasî bûre Şêro Sivûk û gelek spas ji bo Doktor Xelîl Bakîr berbijêr li bajarê Dortmund û Gelek spas ji bo Xanim Zeyneb Zaza berbijêr li bajarê Dortmund û gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Hisên Çûlî ku hûn li gel min bûn. Temaşevanê nêja gelek spas ji bo we jî hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.